روزنامه‌یەکە عێراقی ئەشکره کرد دێ ناوەندێکە ئۆپەراسیۆنên هەڤبەش یê hêzên Amerîka û pêşmergeyên Herêma Kurdistanê û pêşmergeyên Rojava li ser sinûrê Iraqê û Sûriyê were ava kirin. Li gorî malpera Bexdad Dilyewm, jêderna ewlehî Iraqî ragihand ku piştî biryara Serokê Amerîka Donald Trump ya vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê dê ew hêza Amerîkî di bingehên xwe yê leşkerî li Hewlêr re bi cî bibe. Jêderê ku nexwest navê xwe eşkere bike ji malpera Bexdad Dilyewm re gotibû, gotin heye dê navendeke operasyonên hevbeş yên hêzên Amerîka û pêşmergeyên Herêma Kurdistanê û pêşmergeyên Rojava li ser sinûrê Iraqê û Sûriyê were ava kirin. Her wiha jêderê got hêzên Amerîka dê van çend mehên bêde piştî çavdêriyê biryar bidin ku hêzên pêşmerge û hêzên Sûriya Demokratîk Esedê dê bikarin Rojhilatê Çemê Furatê biparêzin yan na, yan pêdiviya wan bi piştevaniya Amerîka heye û her wisa jêderê serbar kir ku dê navenda operasyonan li Hewlêrê be û dê xalek jî li ser sinûrê di navbera Sûriye û Herêma Kurdistanê de be. Serokê Amerîka Donald Trump roja çarşema borî ragihand bû dê hêzê welatê wî ji Sûriyê derkevin piştî bi dawî hatina şer bi Daişê re.